Şehîd ronahiya riya me ne. Bêguman armanca çalakiya me pir diyar e. Wek tê zanîn Rêberê Rêberan vaye 25 salan li Girtîgeha Îmraliyê bi tecrîdekî girankirî re derbas dibe. Divê neyê jibîrkirin ku tecrîda ku îro li ser Rêberê me tê meşandin di heman demê de tecrîda li ser gelê Kurdan e jî. Lê roja me ya îro de em dibînin ku Rêberê me bi komployekî qirêj dîl hate girtin. Ji bo şikênandina vê tecrîdê me ev çalakî li dar xistiye. Ji bona vê yekê çi dibe bila bibe jiyanek bê Rêber Apo bê wate ye. Ji bo ku em civakekî azad ji nû ve ava bikin û têla tekoşînê mezin bikin pêwîstiya me bi Rêber Apo heye. Civakek bê Rêber nabe. Mafê gelê Kurdan jî heye ku bi awayekî fîzîkî bi Rêber Apo re jiyan bike. Azadiya Rêber Apo wê bibe wesîle azadiya tevahî gelê Kurdan. Ji bo çareserkirina pirsgirêk û tevahî zor û zehmetiyên gelê Kurdan pêwîst e em Rêberê xwe azad bikin. Em bibin çemberek ji agir û em li dorhêla Rêber Apo her tiştî bikin. Ji bona vê yekê erk û berpirsyartiyek pir mezin dikeve ser milê me ciwanan. Vaye roja me îro dewlet weke vîrosekê li her derê xwe belav kiriye û êrîşê nirxên me yên civakî dike. Lewra ji bo parastina gelê Kurdan, ji bo pêşxistina gelê Kurdan erk û berpirsyartiya me ciwanan jî mezin e. Heya ku Rêber Apo di giravê de be, em ê jî di giravê de bin. Ji ber ku tecrîda li Rêber Apo hatî kirin, îro tecrîda li ser tevahî mirovahî hatiye meşandin. Lewra em ê bi rihê fedaetiyê, em ê bi rihê tekoşînê, bi berxwedaniya Mazlûma Egîdan, bi tekoşîna Zîlan û Bêrîtanan em ê heya dawî tekoşîna xwe gur bikin, wek têrên avê em ê tekoşîna xwe mezintir bikin û belavtir bikin. Bijî, bijî Rêber Apo, bijî Yekîtiya Gelê Kurd, bijî berxwedana gelê Rojava. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana.